Bi pêşengiya netewên yekbûyî rêxistinên parastina hawerdûrê û nûnerên pêşesaziyên plastîkê yên gelek welatan ji bo ji qêrîjiya plastîkê re çareserî bibînin li hev civiyan. Tora siyemîn a danûstandana ku weke îmsî sisê bi nav dikin li paytexta Kenyayê li Nayrobî hat li darxistin. Di vê danûstandinê de armanca we li cîhanê li ser qêrîjiya plastîkê kontrol bêçêkirin. Di danûstandinên hefteyekê dewam kir de beşdaran 500 pêşniyar pêşkêş kirin. Her çi qas piraniya beşdaran pêşniyarên hatine kirin erênî binirxînin jî beşek ji wan ne di heman fikrê de ye. Saziya parastina hawerdûrê Greenpeace anî ziman ku tenê bi pêşengiya dewletên Yekbûyî Amerîka û Yekîtiya Ewropayê dikare hevpeymaneke serketî bêk were. Şefê delegasyona Greenpeace Graham Forbes diyar kir ku tura siyemîn negiştiye armanca xwe. Forbes pêşniyarê ji hêla beşdaran ve hatine kirin berûva jî pêşketinê bi kaosê bi nav dike. Li ser mijarê Yekîtiya Ewropayê Kanada aktivîstên parastina hawerdûrê û hin dewletan heman fikrêne ku hilberîna plastîkan were sînordar kirin. Tê texmîn kirin li cîhanê her sal nêzî 400 milyon ton plastîk tê navêtin. Li gorî danên bernameya hawerdûriya netewên yekbûyî ji wan plastîkan tenê sadî 10 kêmtir tên veguherandin. Yekîtiya parastina xwezaya netewî jî piştrast dike ku her sal 14 milyon ton plastîk tevlê okyanusan dibe. Ji bo rewşa lihevkirina dawiya mijara naborî wê salên pêş du turên din bên li darxistin. Bernameya hawerdûriya netewên yekbûyî armanc dike heta 2040 qêrîjiya plastîkê ji sedê 8 kêm bike.